Gundê Çelbîra. Gundê Çelbîra wek me got navê gund ji vir hatiye got Çelbîrê Hewrê dîrokî Çelbîr lê ne bîrên dîrokî Çel hebê hejmara bîrên dîrokî li gund. Gund Çelbîra dikeve bi ser bajarê Qoser ve ye li wîlayeta Mêrdîn, ser bajarê Qoser yan wek jê tê gotin Qiziltepe. Wek me got 40 heb bîr wirê li gund heye, navê gund ji wir hatiye. Gund dikeve roavayî bajarê Qoserê yan Qiziltepe derdora 27 kîlometran. Neşteciyên gund bi tevahî Kurd in. Gund ne pir mezin e. Hejmara malên li gund derdora 10 mala ye. Tevî neşteciyên gund derdora 10 heya 15 malê penaberên Rojavayê Kurdistan jî li xwe digire. Hatine li vir xebatê dikin di karê çandiniyê de. Hejmara xelkê gund ne pir e. Derdora yanî tevî penabera derdora 150 îsan 120 îsan heye. Bi tev de gund gundî û penaberên ku hatine li vir bi cî bûne bi tevahî karê wan li ser çandinî xebatê di karê çandiniyê dikin. Wek me anî ziman gund derdora 27 kîlometre dikeve roavayî bajarê Qoserê li ser riya Qoser Ceylan Pinarê. Tiştê li ser Şelbîra hebû. Rohilatî gund gundê Kermirara ye û lê başûrî gund gundê Hesenkurd e û li roavayî gund gundê Dibîrka ye û li bakirê gund gundê Tilzêrîn e yan Girzêrîn. Tevahî ev bû agahiyên li ser gund. Ev vîdeol ji bo mamoste Elî Kolo bû.